باش گەر پێمان بڵێی لە ئێستادا بە تەواوی بە یەکجاری دەروازەی ئیبراهیم خەلیل کراوەتەوە، لە ئێستادا هاوڵاتیان و ئۆتۆمبێلی هەرێمی کوردستان بە هەمان شێوەی هاوڵاتیانی تورکی و ئۆتۆمبێلەکانی تورکیا دەتوانن لەو سنوورە و لەو خاڵە سنووریەوە هاتوچۆ بکەن؟ بەڵێ سڵاف دیارە ئیرۆ ڕۆژا پێنجەیە کو دەریێ ئیبراهیم خەلیل و دیسان دەریێ خابور ئالیێ تورکیا تێ ڤەکردن و دیسان ژی تێ گرتن بە هێجەتن یان ژی بە گۆڕی کو تێ گوتن ji ber تایبەتی ژی ڕەوشە ئەولەکاریە گرێدای بە دەڤەرên باکورê Kurdistanê li Silopê û heta ku Cizîrê دیارە demê van pênc rojan da çend carekan bû demên demkî Ew deme jî di navbera du demjimêran bo sê demjimêr de dihatine vekirin û yekem car jî bi mercê ku bi tenê otomobîlên biçûk ên jimarên Tirkî ew ên ku ji beriya niha jî karê wan veguhastina rêvinga û hawlatiyan bûye destpêkê de di du rojê yekê de bi tenê rê bi wan hate dan. Di wan du rojan de diyar e divê ku rapana ku niha li pişt min diyar e û ez lê me Bi nêzîkî 1500 bo 2000 kesan taybetî jî yên ku dixwastin bi meremên cuda weke wergirtina çareseriya pizîşkî û dîsan jî ji bo geştê û bo hindê jî ku bi rêya Tirkiya qesta Ewropa dikin bo demê du roja û du şevan di evê gorepanê de man. Piştra jî ji aliyê serperişterên Komalga Îbrahîm Xelîl ve ji bo ku qerebalixiyek zêde li vêrê çênebitin di nava gorepanên banzînxaneyên nava sinorê qeza Zaxo de dihatine akincîkirin. Piştre Bû biryar wisa bû ku êdî li rojane demjimêr heftî spêdê heta ku şeşî êvarî deriyê Îbrahîm Xelîl û deriyê Xabûr li aliyê Tirkiya bihête vekirin lê ew yek jî bi tenê yek rojê bi wê rengê ma. Duhî li gorî ew ê biryarê diviyaba duhî temamî hatiba vekirin lê piştî nîro her du derî hatine girtin û li gorî serperiştiyarên Komalgayê Îbrahîm Xelîl Ew li benda bersiva Xabûr in her demê ku bihêne agehdarkirin ew jî di nava Komalgeha Îbrahîm Xelîl de karobarên hawlatiyan û mamelayê wan dimeşînin û dihêne derbaskirin. Diyar e du caran xwenîşandanên berfireh ji aliyê şofêrên barhelgir û dîsan şofêrên yên ku hatnûçûnê di navbera Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de dikin. Xwenîşandanên mezin hatine encamdan û daxwaza vekirina deriyê Îbrahîm Xelîl hate kirin lê Ducar duhî piştî ku ew meş an ew ji xwenîşandan arastayê wê biryar bû berev Komalgeha Îbrahîm Xelîl bê ji aliyê hêzên emnî ve rêgirî lê hate kirin. Xwenîşandaran biryar dan bi rêya birîna Xabûr û dîsan jî berev rîbarê Hîzil çûn beşek ji wan derbas bûn û piştre jî Supayê Tirkiya teqe li wan kir û di encamê de şeş kes birîndar bûn û carê din ew xwepîşandar vegeriyan ve. An ku Hîç girentiyek di rojên borî de bo hindê nebûye ku hawlatî bixwastin derbas bit û nedihat zanîn jî demê destnîşankirî jî nebû hîç xişteyeka diyarkirî jî nebû. Di niha de piştî demjimêr yek îro em bêjin spêdeya îro heta ku niha hatin û çûn di Komalgeha Îbrahîm Xelîl û berev Tirkiya asayî ye. Heta vê gava ku ez diaxivim jî her hawlatiyekî bixwaze dikare di bi rêya dergehê Îbrahîm Xelîl derbas bit û Tirkiya jî heta niha rêgirî nekiriye. Li gorî tê gotin jî her dema ku Xabûr an ku aliyê Tirkiya biryara daxistina deriyê Xabûr bid Îbrahîm Xelîl jî rasteûrast hawlatiyan agehdar dikin û her li vê derê nahêlin biçine di nava komalgeha Îbrahîm Xelîl de. Wek ku tê dîtin niha li pişt min hîç hawlatiyek nayê dîtin. Ew ên ku tên vê derê jî rasteûrast diçine nava komalgehê de û karûbarên wan têne meşandin û derbas dibin. Ji beriya niha jî ew ê ku derbas dibûn li Silopya dimana asê Ew jî bo demên demkî demjimêrek bo du demjimêran bi rêyên eskerî ji Cizîrê dihatine derbaskirin. Lê di niha de rêyeka alternatîv ku rêyeka derekiyê yê Cizîrê ye hatiye vekirin. Ew ên ku di vê derê jî derbas bin li wê rêyê re dikarin ji Cizîrê derbas bin. Lê hatin ji wê derê bo Herêma Kurdistanê bi tenê otombîlên biçûk tên ji ber ku yên barhelgir Şofêrên Kurdên Bakurê Kurdistanê ji wê derê man girtin kirine, grev girtine û daxwaza rawestandina operasyonan dikin. Di demekê de wek tê gotin nêzîkî 3000 otomobîlên barhelgir li deriyê Xabûr an ku ji Îbrahîm Xelîl heta ku Silûpiye di sirayê de mane û ew ew otomobîle jî barên wan hene ku tiriya wan jî kelo. kelûpelên bazirganî ne lê bi hîç rengekî amade nînin heta ku operasyon neyêne ragirtin ew nehêne di nava Herêma Kurdistanê de. Ev jî bûye eger ku şofêrên otomobîlên barhelgirên Herêma Kurdistanê bi xwe jî yên ku diçine Tirkiye û dihên û kelûpelan tînin ew jî mane asê lê di niha de bi tenê hatin otomobîlên biçûk in. Heta ji beriya çend demjimêrekan jî amarek ji çavkaniyekê taybet di nava komalgehê de gihişte me dixwazim amaje pê bikim. Di îro de heta niha zêdetirî 1400 kesan di hawlatiyan li Herêma Kurdistanê bi rêya Deriyê Îbrahîm Xelîl derbas bûne û dîsan zêdetirî 1000 otomobîlên barhelgir jî ji vê derê derbas bûne lê bi tenê hatin nêzîkî 400 kesan ji wê derê hatine vê derê. Nizanim eger diyar bitin Heta vê gavê bi asayî her welatiyekî bixwastin diçte di nava komalgehê de lê nayê zanîn. Vê carê jî demkî ye yan jî demjimêr şeş dîsan wê bê te ragirtin. Diyarî dixwazim vê yekê bêjim hawlatî gazinda wê yekê dikirin dema ku ji rêyên dûr dihatin Digotin hîç girentiyek nebû an ku bawerî bo hawlatiyan gelekî kêm bûye ji ber ku di demê borî de van pênc rojan de gelek caran bi demkî hatiye vekirin û hatiye girtin. Ji ber ya niha velivîn vê derê gelekî hebû lê ji ber ku hawlatî naxwazin dîsan li vê derê bimînin gelekî bi kêm an ku berawird gel rojên borî îro gelekî bi kêm hawlatî qesta Komalgeha Îbrahîm Xelîl dikin. Belê Farûq Umer Peyamnêr yên RT li Zaxo spas bo zanyarîkanit. Berdewam.